Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gelî bira di sohbetê xwe berê da me behsa zekatê kir. Îcar yekî ku salih be, misilmanekî dorî be, misilmanekî ji dînê xwe hez bike, muteqî be, zekata xwe bide, îcar fayda wê çi ye, xêra wê çi ye? Meriv zekatê îhmal neke, zekata xwe bide. Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de dibê Bismillahirrahmanirrahim Ve enfiqû mimma rezaqnakum min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewt Feyekûle Rebbî lewla exertenî îlâ ecelin qerîb feeseddeqe ve ekun mine salihîn. Ê ku zekat nede ber mirinê da poşman dibe, dibê ya Rebbî te hinekî umir bida min, min zekat bida ez jî bibûma ji saliha. Xwedê Teala berê dibêje bidin zekata xwe bidin û sedeqê xwe bidin beriya ku mirina yekî ji we were bivê ya Rebbî Min emel nekir, min vegerîne ez bikim, êdî ecelê wî temam bîye, emelên dî nikare bike. Di ayeteke dinê de Xwedê Teala wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Ellezîne yunfîqûne emwalehum billeyli wennehari sirren ve alaniyeten felehum ecruhum inde rabbihim wela xewfun aleyhim wela hum yehzenûn. Ew kesê ku malê xwe dide bi şev û bi rû bi dizî aşkera, ji wan re li cem Rebbê wan li cem Xwedê xêrekî mezin heye û li roja qiyametê ji wan re xewf û tirs û mehzûnbûn tune ye. Çiqas mujdekî, mizgînekî bi xêr, mizgînekî xweş. Di ayeteke dinê de Xwedê dibê, Bismillahirrahmanirrahim. Vel muqîmîne salate vel mu'tûne zekate vel mu'mînûne billahî vel yevmil axîrî ulaîke senu'tîhim ecran azîma. Ew kesê ku li mêj dikin, zekata xwe didin, îmana wan bi Xwedê bi roja axiretê heye, Xwedê Teala dibê awana ez ê roja qiyametê xêrekî mezin mezin bidim wana. Mikafata wan gelkî mezin e gelî bira. Di ayeteke dinê de Xwedê Teala wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim, Meselul-lezîne yunfîqûne emwalehum fî sebîlillahî kemeselî habbetin enbetet seb'e senabîle fî kullî sunbuletin mî'etu habbetin wallahu yudaifu limen yeşâ'u wallahu wasi'un alîm. Ew kesê ku yanî mesela wan kesê ku malê xwe di riya Xwedê de didin. Sedeqe didin, zekat didin û ji danê hez dikin. Mesela wan weka mesela lubekî tene, lubekî genim, tu bavêjî erdê, ew lubê genim heft sunbila bigire, di heft sunbile, di her sunbilekî da jî 107 tene hebin, tenekî te, lubekî te bû çiqas? Bû 700. Ê leyse sedeqa ku tu didî, tu yekî didî, Xwedê 700 qat dinivîsîne. Ev jî mizgîna Quran dide me, Xwedê dide me gelî bira. Di ayeteka dinê de Xwedê Teala wiha divê Bismillahirrahmanirrahim Ve ma enfaqtum min şey'in fehuve yuxlifuhu ve huve xeyrur razîqîn. Vê ayeta jî mizgînekî pir xweş e. Divê çi Xwedê Celle Celaluhu ew tiştê ku hûn nefeqe dikin, hûn didin. Vê car am e. Çi hûn riya Xwedê da didin, zekat didin û çi hûn nefeqet dikin li eyalê xwe, li ehlê xwe, Xwedê Teala şûna wî dadigire û Xwedê Teala wê rizqê we bide û qencê rizqa jî wê bide we. Demekî dan mal kêm nake, belkî diha bereket dikevê, diha zêde dibe. Îcar ez dixwazim çend hedîsa jî bêjim di heqê zekadê de pêxember ka çi gotiye. Ebû Eyyûbê Ensarî dibêje, Zilamekî hat cem pêxemberê Xwedê got ya Resûlulê Xwedê got tişti emelkî ji min re bêje ez wî emelî bikim û ez pê herim cennetê, ez pê xelas bibim. Pêxember wiha got silavê Xwedê li ser be, Got, Te'budullahe we la tuşrîku bîhî şey'en, îbadet ji Xwedê re bike û şirîka ji Xwedê re çêneke, we tuqîme selate we tu'tiye zekate we tesile rehîme. Û limêj bike, zekat bide û silê rehmê biwesilîne. Yanê li eqrebayê xwe wer rehmê pirsa wan bike. Ew ya emelekî bi xêrê ku meriv pê diçe cînnetê. Di hedîsekî dinê de pêxember dibêje, Dibê tu malekî bi danê kêm nebûye. Tu didî Xwedê diha zêde dike û tu însanekî ku xwe deyne, xwe ji hevalê xwe kêmtir bike, ew jî kêm nabe, Xwedê wî ezîz dike, Xwedê wî şereflî dike, Xwedê wî diha mezin dike. Ê ku xwe bilind bike, quretî bike, Xwedê wî datîne, Xwedê wî rezîl dike. Di hedîska dinê de pêxember dibêje silavê Xwedê li ser bin, Dibê înne sedeqete tutfi'u ğedebe Rebbî, Sedeqe, zekat, hêrsa Xwedê vedimirîne. Yanî yekî ku bêemriya Xwedê kir, Xwedê aciz bû lê hat ğedebê, wexta sedeqekî da, hêrsa Xwedê vedimire, Xwedê Teala wê acizbûna xwe ji ser wî radike. Û dana zekatê mirina xirab jî ser meriv def'e dike. Însanê ku zekat bide mirinekî qenc wê bimire, mirina xirab ew însan nabîne. Dîsa Pêxember silavê Xwedê li ser be Dibêje di hedîsa şerîf de, Tu dîrhemekî bidî di saxiya xwe de, di heyata xwe de, çêtir e ji sed dîrhemê ku tu beriya mirinê bidî. Yanê tu hê saxî li ser xwî umûda heyatê dikî û îhtîmala ku tu feqîr bibî heye û tu sedeqe didî. Eviya hanê yek wereqekî çêtir e ji sed wereqê ku di dawiya umrê xwe de dî. Yanê tu dinihêrî vayê mirin hat, ê tu divê filan tiştê hanê bidin filan kes, filan tiştê hanê bidin filan kes. Êdî tu umûd umûda ku tu yê sax bimînî, ew mal ba te be, tu nakî îca tu bela dikî. Heta di başqa hedîsa de heye, Wereqekî tu bi saxiya xwe bidî çêtir e ji wî hezar wereqê ku li pey te bê dan. Tu bi destê xwe bidî çêtir e ji wî yê ku li pey te bê dan. Êleyse însan nade heta nêzî mirina xwe îca wesêt dike divê filan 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 tiştê hanê bidin. Tabî ki ew wesêt jî baş e ema ya baştir ku di saxiya xwe de di heyata xwe de bide. Di hedîska dinê de pêxember divê silavê Xwedê li ser be, dibê sedeqe, zekat û silê rehmê yanê meriv li eqrebayê xwe rehmê bike û qedrê wan bigire, ziyaretiya wan bike, evanê hanê her du umrê meriv zêde dikin. Umrê meriv zêde dikin. Û mirina xirabî xirab jî ji meriv def'e dikin û bela û misîbeta jî ser meriv def'e dikin. Wexta ku meriv zekat bide, sedeqe bide û silê rehmê. Îcar umrê meriv zêde dikin ecêba qederê degiş dikin. Tabî qedera Xwedê degişina li ba Xwedê, Xwedê pê zane ev yanê ew ê bike ya neke li ba Xwedê ev a kesin e. Ema a ku teblîxî melaîketa bûye ew degişt dibe. Demekî bi sedeqê û bi silê rehmê umrê meriv dirêj dibe. Hinekî alima gotiye, gotiye di wî umrê xwe de lezzet û xweşiyê dibîne, bi qasî wî lezzet û xweşiya yekî ku di umrê dirêj de jî nabîne. Di hedîska dinê de pêxember divê silavê Xwedê li ser be, dibêje, Es-selatu burhanun. Wessewmu cunnetun. Rojî, roja qiyametê dibe delîl ji meriv ra. Dibe burhan, delîl, yanî ku meriv pê xilas bibe. Û rojî jî dibe sîper, dibe mertal, dibe muhafeze ji agirê cehenimê. Û hem de Wessedeqetu tudfi'ul xetî'ete kema tudfi'ul ma'u ennar. Sedeqe, zekat, ev jî gunahê meriv vedimirîne, gunahê meriv efû dike, çawa ku agir jî, av jî agir vedimirîne. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed.